رادیو دنگی توی هاواتیا Çana Radyo Denge gelden başkodarın heja iru çare tirme 2024 penşemli Brüksel saatine lamet ede. Emin uçayın serisi ve peşkeş bikendem tam azadiye reperapoya. Devlet Türkiye'de girker binare kandile bomba baran Kerbala Freşere Devlet Türkiye'de girker kondesiyle o kortekeyen binare kandile uçaya casusan uçaya kenemavi بدجواری بوم باران کرنده انجام بوم باران ده شوات درکت لبو تفگر هوایی دولت آترکا داگر کر آل سربنار قاندیله دم درش دوام کرد. Çalakya Kujbu Azadiya Fiziki Rebera Poj 25 Çile 2021 kanvel peşi ofisanete ve nekbuya Ali Bajare Svisre'ye Ceneve hatbu desvekirin devam dike. De çarçoya pengava dem azadiye her çarşemeli kada Notinsku ofisanete ve nekbuyileye Çalakya'nın üstüne tele darkıstan. Lisernavi komite amadekar Ramazan Kızıl Kurt ahivi. Pişi da kuyaneye Çalakya'nın üstüne hattı darkıstan. Reber apo silah dikin, em bir gülü çeperi şerda, lehemberi devleta faşista Türk leşkeri Türk, lehemberi sukura, lehemberi kurucuya, lehemberi iğareti gülü çepera şer dikin, em şerbanın azadiye silah dikin. Zin sale em liberne tava yekbuyi, em çalakya vada dikinin. Armanca ve çalakya meya sereke, gül reber apo ket agahi jenay girtin, spiti, dine tava yekbuyi, parlamenta Avrupa, Utadga hama ve Merovan. Em de bejin idi bese karo ve bininci. Sebramen nema Kürdistan'ı, yekul Sivrisre, yekul Avrupa, yekul diaspora jiyan dikin. Em bangavazi livaji dikin. Em de bejin rabin, şiyar bin. Hatta ku azadiye reber apo, em pek neynin, em azad nabin. Azadiye Kürdistan'ı, azadiye gelle Kürt, bu peşentiya azadiye reber apo epti. Çare serkirin. Hem sloganı bu baş peşte kaybolma. Nereye? Zero, cihan, nabe. Zero, cihan, nabe. Dirişi, merfedana zindana. Dirişi, merfedana zindana. Besernaveli Türkiye Mafemruvan konferansatı darkıstan rünüşten tekidar Mafemruvan epenç o şeşana konseya Mafemruvan neteveyniyet buyi libajar Svisre Ceneve 8 Haziran'e despekiren. Ev rünüşten ve hatta 12 tirmeyi devam bike. De çarçıyavan rünüşten ande peşenktiya tevgera dostaniya nabera gelen Ali Lejinijat Perestiye Mrape konferansek hatı kıstan. Konferans Besernaveli Türkiye Mafemruvan pekat. Nünere daimiyene teveyniyek bu Mrape Giran Ranso Fatorini moderite konferans ekir. Despeke parlamenter Lura Castel Ford ahivu bir kısku Brez Öcalan jale bir milyona kurt ve vekili lider dediydi. Lars Castel Ford Good Brez Öcalan zedetiri 25 salındına vatejdeke girande keriyarene dijivi je işkence jivedetirin. Parlamentere Alman tecid hemen demede ve kene çare serkiran mesele kurt penası ekir ugud. Tecid alı ser Brez Öcalan ve ke model ekeli girtgeyinden jite fers kiren. De hemen demede Brez Öcalan jimafe koye hevi jibe parati eştim. Lars Castel Ford heri davi bankları teveyniyek buyu kirku letişi pe hukukiyeni Türkiye bikemenava hevdanande. Peşreji, Jiparezer'in büroya hukukiyaset Salih İbrahim Bilmez ahibi. Bilmez işaret ve aliyen siyasi entejideki rugut le Türkiye'de dünya krizande ısrara çareser nekerin adoza kurteye. Siyasetman Fırat Nalinji anizman ku devleta Türkli Kürdistan'e politikaya da girkeri demeşine uyarışı hemun erkengere kurdike. Konferans pişte haftıramı persu persivan bıdavi.
Gelek çalekvaran edici dagirkeriye banga tekoşra hevpar kirin. Hejmarek ji çalekvaran civaka sivil dibêjin Dewleta Tirka dagirker ya AKP MHP bi plan û bawayekî hovane êrişeke bêjayî li ser Herêma Kurdistanê danê destpêkirin û gotin Dewleta Tirk dixwaze beşek ji Herêma Kurdistanê dagir bike. Di daxuyanê çalekvaran civaka sivil de wiha hat gotin. Bi çi hinceteke dibe bila bibe ev rewş li ser Herêma Kurdistanê metirsiyek mezin e. Armanca Dewleta Tirka dagirker û ferskirina rastiyeke ku ji bo gelê Kurd û Herêma Kurdistanê ziyaneke mezin û dîrokî ye. Her wiha Amerîka û welatên hevalbendên wê jî li hemberî êriş û dagirkeriyên Dewleta Tirk li ser xaka Herêma Kurdistanê helwesteke zelal nîşan nedane. Di daxuyaniyê de wiha bank li aliyên peywendîdar hat kirin ku li dijî êrişên dagirkerî bi xwedî helwest divê hemû partiyên rêxistin welatparêz û azadîxwaz rastiya van êriş û dagirkeriyên Dewleta Tirk ji kur ve bibînin û li ser vê bingehî xwe jî helwest û têkoşîna li dijî dagirkeriyê re amade bikin. Tenê rihê şoreşgerî û hêza yekbûyî ya gelan dikare vê plana dagirkeriyê têk bibe. Şehîd Zîlan li Binarê Qendîlê hate bîranîn li gundê Aliyê Reş ya Binarê Qendîlê bi pêşengtiya rijekê ji bo bîranîna salvegera şehadeta Şehîd Zîlan merasîmek girseyî hate daxistin. Ji gelek gundên Binarê Qendî jin tevlî çalakî bûn. Di merasîma bîranê de girêdayî jiyan, têkoşîn û çalakiya fedayî ya Şehîd Zîlan sîlevîzyonek hatin nîşandan. Rewşa girtiya nexweş Zeynep Celaliyan ne giran e. Zeynep Celaliyan çend heftene ku tenduristiya wê ne baş e ji bo tedawîkirina bi nexweşxaneyê. Hat diyarkirin ku rejima Îranê dixwaze Zeynep Celaliyan ya tedawîkirinê red dikiriye û tenê kontroleke sivîkirine û ew vegeran dine zindanê. Meha borî rejima Îranê du care nivîseke bi navê poşmanî dane Zeynep Celaliyanê ku îmze bike. Her du nivî jê ji hêla îtilata Îranê ve hatin amadekirin û jê re hatiye gotin ku heta ev nivîsan îmzeneke ew ê ji hemû mafên xwe yên zindanê bêpar bimîne. Zeynep Celaliyan ji ber ku ji mafê bijîşkî bêpar hatiye îştin bi gelek nexweşiyên weke êşa çav, pirsgirêka guşçikan û sîstema hezmê ketiye. Zeynep Celaliyan 17 salan di zindanê de ye û yekanê jina zindaniya siyasî ye. Hem cezaya zindanê hate hetayê û her dem bi gefa dardekirinê re rûbûye. Ji pênc welatiyên li şîno hatine binçavkirin agahî nayê girtin rêxistina mafê mirovan ragihan ku beriya çend rojan sê welatiyên bi navê Mihemed Resûlpûr, İdris Karsaz û Kemal Qubayî hatine binçavkirin û birineciheke nediyar. Du jî hêzên çekdariyên rejima Îranê li gundê Heza Nûran yên girêdayî bajarê Şinê û Yeruşatê Kurdistanê avêtin ser malan û welatiyên bi navê Selim Sulkarney, Sabir Sulkarney girtine binçavan de. Xizmên her du kesan destşakirin ku hêzên rejima Îranê bawayeke tund bi ser malan de girtine û her du kes bi lêdanê birine. Rêxistina mafê mirovan diyar kir ku xizmên girtiyan sedema binçavkirinê zanin û derbarê jiyana xizmên xwe de bifikar. Serhat Güzel piştî yek salê hat berdan û baweke coş hate pêşwazî kirin. Girtiye siyasî Serhat Güzel êrî zindana Tîpasê Antalyayê hate ragirtin. Tevî ku cezê dagirkeran lê birîbû qediya bû jî nehate berdan. Serhat Güzel piştî yek salan ji zindanê derket. Li Amêdê li balafirgehê ji aliyê gel û nûnerên gel ve ji aliyê malbata xwe ve hat pêşwazî kirin. Serhat Güzel li ber deriyê balafirgehê Axiviyê got ez ji girtîgehê derketim li aliyeke min jî xemgîn e silavên hevalan hebûn. Ez kêfxweşim ku ji bo bi gelê me re lê hêj neazadim. Têkoşîna me dê ji niha û şûn de jî berdewam bike. Serhat Güzel pazê Sibata 1991 de li Samsunê hate girtin û li dayîkê me Amêdê cezê müebbetê li hate birîn. Berdana wî du caran ji alî Lijneya Îdarê Çavderiyê ve bi hinceta ferzkirina poşmaniya qebûl nekiriye hatibû talûk kirin.
Dilzar Dilok got xwe parastin nebe şorê jînabe. Endamê Komîteya Navendiya PKK Dilzar Dilok tekildarî deklarasyona xweparastê ya koordinasyonên KJK û paşkê ji Anefere Axivê got bêguman ji roja ku mirovaniyê cîhanê bajêr, dewlet û Çîn ava kirin her dem şer heye. Îro şerê cîhanê ya siyemîn heye û bi taybetî li dijî jinan û civakan pêş dikeve. KJK û paşkê di meha Nîsanê de deklarasyoneke hevpar weşand û bank li hemû jinan rêxistinên jinan kirin ku xweparastinê rêxistin bikin şoreşa jinê mezin bikin û bi ser bixînin. Di vê watiyê de em dikarin binirxînin. Dilzar Dilok destşan kir ku pêvajoya şerê cîhanê ya siyemîn sîstematîka hilberandina krîzan û sazîkirina hegemonya li herêmê ye. Amerîka bi gotinên anîna demokrasiyê çû Iraq û Afganistanê. Piştî ku Amerîka ji Afganistanê ve kişiya rewşa mirovan û tabloya derketa welê baş tê zanîn, wêranî û xizanî bû. Dewleta Tirk a Qirkeya jî bi sîstematîk û bi bêkanînên faşîst di dijî gelê Kurd qirxirine dike. Lê navê hemû operasyonên dagirkirinê bi gotinên xweş binav dike. Lê xwezaya Kurdistanê talan dike, gel qir dike, mirov lawir zindiyan tune dikin. Nûnerên Tirkiye bi xwe jî ketiye nava krîzên mezin. Talana xwezayê pirsgirêkên ekolojîk mezin dike, dewlemend hîn zêdetir dewlemend dibin û ferq û cudahiyên Çînî jî kûr dibin. Bêguman civa ku jinê ku xwe cewherê xwe û rastiya xwe wenda nekirine, jiyana bi van sîsteman re qebûl nakin. Têkoşînên jî sîstema talanger jî bi rengên cuda dewam dikin. Proje awiliya meşa rêzgirtina Lêviyînê bi dawî bû. Partiya Wekebû Demokrasiya Gelan Dem Partiyê li dijî tayînkirina qeyûm ya ji bo şarêdariya colemekê starta meşa rêzgirtinê Lêviyînê dabû. Kesên ku ji bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest bi meşê kirin duh li Wanê bûn û piştî daxuyanekê dest bi meşa 6 rojan kirin. Hevserokê Giştî Dem Partiyê Tuncer Bakırhan jî gelek parlamenter hev şarêdar nûnerê saziyên sivîl û gel duh ji navçeya navenda navwanê ber bi navçeya payîza wa derketin rê. Meşvanên ku di rê de ji aliyê gel ve bi çepik û duruşmayan hatin pêşwazî kirin bi duruşmayan heta derbasa Kurubaş meşiyan. Piştî meşa bi qasî 15 kilometreyan meşvan derbasî navçeya payîza wa bûn. Meşvan gêştin parka Norduzê ya li ber deriya payîza wa û li vir nirxandin kirin û piş re parkê xwarin û govendgirê dan. Li parkê kon hatin vedan û şevê xwe li vir derbas kirin û wê îro jî ber bi taxa xweşebê ve derkevin rê. Li İstanbulê jî nöbeta li dijî desteserkirinê di roja 26 de berdewam dike. Nöbeta li dijî desteserkirina vînagel ji aliyê hêzên ket, Aştî û Demokrasiyê yên İstanbulê ve li Beyoğlu'yê hatiye dest pêkirin di roja 26 de dewam dike. Gelek partiyên siyasî, komele, sendika û nûnerên rêxistinan tevlî çalakiyê bûn. Li çalakiyê doh de berdevkê komîsyona ku çû penaberan a Dem Partiyê Murat Mıhçı axivî û bertek nîşanê êrişên nijadperestiyên dijî penaberan da û got lemberî êrişên nijadperestiyên penaberan muxalefet bêdeng e. Hişmendiya ku îro êrişî koçber û penaberan dike, hişmendiya ku qeyûm dafirînê ye. Em ji qeyûm re dibêjin na û em li dijî êrişên li ser penaber û gelan dibêjin na. Ji Komîsyona Bawerî û Gelan AH dike Mustafa Can ji axivî û bertek nîşanî desteserkirina vînagel da û got qeyûm dizî bi xwe ye. Demokrat jî gel bi xwe ye. Aktivîst Fatma Yavuz jî axivî wanê ziman ku ew ê ji bo piştevaniya bi gelê Kurd re hatiye çalakî û ew ê her dem destekê bidin têkoşîna gelê Kurd. Nûçeya Mehedaviyê derket holê ku otela sercerdevan Atak qaçax e. Kamil Atak ji sala 1990 ve li navçeya Şirnexê Cizre sercerdevana oteliya wî di kuştinên gelek kesan de heye. Kamil Atak ji doza jî teme digirtîgehê de ma. Piştî qedexeyên derketina derve yên sala 2015 de li Cizrê hatin ragihandin, Atak bi piştgiriya dewletê otel çêkir. Ku bi plana îmarê de 6 qat xuya dike di sala 2018 de hat vekirin. Cigîrê waliyê Şirnexeyê wê demê Tunahan Efendioğlu
Kaymakam Cizre û Qayyum Faik Arıcan û gelek polis û leşker tevlî merasima vekirina otelê bûn. Saziyên çepemeniyê yên nêzî desthilatdariyê jî vekirina otelê bi ser navê terör hat paqijkirin, otela bi 7 milyonê hat vekirin ragihandin. Atak piştî demeke du qetên din yên qaçax li ser otelê çêkir. Piştî artêja şeşê Sibatê û navên dawî Mereş bû atak di çarçoya Afuya Îmarê de ji bo ruxsata du qetên qaçax sêr li Qayyumê tayînkirî yên şaredariya Cizîrê da. Lê dosyayê atak hên jî li şaredariyê ye. Belê godan cem çên serî pêşkêşkirin ana xatirê we derbaş.